حتى مرۆڤ خەناستکێ ئەمرێ خۆ خەلاستکێ. میر Celadet Ali Bedirxan di 26 Nîsana 1893 de li Stenbolê ji dayîk bû û neviye malbata Bedirxaniyan e. Bavê wî Emîn Ali Bedirxan di nav damezrînerên Komeleya Bilindkirina Kurdistanê de cihgirt, diya wî jî Seniha Xanim e. Di sala 1935 de bi yek ji edîtora kovara Hawarê Rewşen Bedirxan re zewicî. Zarokên wan Sînemxan û Cimşîd ji vê zewacê çêbûn. Wî zaroktiya xwe di sürgûniyê de derbas kir, ev yek çarenûset bû ku ji aliyê Rêveberiya Osmanî ve li ser malbata wî hatibû ferskirin. Wî xwendina xwe li Stenbolê dest pê kir û li bajarên cuda domand. Ji bilî zimanê Kurdî, bi zimanên İngilîzî, Fransî, Almanî, Tirkî, Farîsî, Erebî jî dizanî. Keçmama çelenk. Tu çûyî, hûn çû. Piştî ragihandina komarê neçar ma ku ji welatê xwe derkeve, li Almanyayê, Misirê û piştre jî li Sûriyê di sürgûniyê de jiya. Celadet Ali Bedirxan di sala 1927 de li Beyrûdê roleke çalak di damezrandina tevgera xwebûnê de lîst. Ji salên 1935 ve jî ew ji çalakiyên siyasî ve kişiya û hemû enerjiya xwe da ziman û çanda Kurdî. Piştre 15 gulana 1932 de li Şamê ew û hevalên xwe kovara Hawarê weşandin. Ne tenê kovareke wê jî bû, ew wekî laboratuwareke ji bo zimanê nivîskiyê Kurdiyan û xizmet dikir. Bingiha vê alfabeya ku îro jî ji bo Kurdiyan nivîskî tê bikaranîn, di vir de hate danîn. Ne tenê alfabe, lê her wiha wêjeyeke nû jî di nav rûpelên Hawarê de şêwe girt. Hevokên rûpela yekem ya kovara Hawarê mîna ku di her serdemê de ji bo ku Kurd guhê xwe bidine hatiye nivîsîn. Hawar dengê zanînê ye, zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re rêya felat û xweşiyê ve dike, her kesê ku xwenas dike dikare xwe bide naskirin. Were dotmam, heyrana te pismam. Were xwe di germiya dilê min ê ciwan, ciwaniya min a kevin de bi germîne. Her wiha berhemên wekî elîfba Kurdî, rêzmana Kurdî û ferhenga Kurdî îro jî wekî çavkaniyên bingehîn ji bo lêkolînên li ser zimanê Kurdî têne bikaranîn. Celadet di pêşgotina pirtûka xwe ya bi navê alfabeya Kurdî de wisa dibêje. Berî û piştî belavkirina alfabeyê min fikrên gelek kesan pirsîn û gotinên hinekan bi kêrî min hatin. Di nav wan de mirovînên yekcan nexwenda jî hebûn. Ji lewra ez vê alfabeyê ji keda xwe bêtir keda milletê xwe dihesibînim û pêşkêşî wî dikim. Ji xwe her çi yê wî ye, ji yê her kesî hêjatir û spehîtir e. Ew di pazê tirmeha 1951 de piştî qezayeke li bîreke avê ku di nameyê xwe de jê re digot bîra qederê jiyana xwe ji dest e. Bedirxan li goristana Şêx Xalidê Neqşebendiya li Şamê hat veşartin û tiştekî ji bilî pirtûkan li pê xwe nehişt. Celadet Ali Bedirxan ne tenê bi nasnameya xwe ya siyasî, îro jî wekî yek ji stûnên herî girîng ên ziman, wêje û lêkolînên akademîk ên Kurdî ji hêla bi milyonan Kurdan ve ji nifşekî bo nifşekî din tê veguhestin.